Ji Raya Giştî ya Demokratîk re di heştê Adara 1857 an de 129 jinên kedkar ku tenê doza mafê xwe dikirin li pêşberî cîhanê di nava fabrîqeyê de bi awayekî zindî hatin şewitandin. Heman zihniyet îro jî li ser kar e û jinên şopdarên van 129 jinan tekoşer, tekoşer jî ji bo têkbirina vê zihniyetê tekoşînekî mezin û bi rûmet didine meşandine. Em wekî YPJ 107mîn salvegera salvegera Roja Jinên Karkerên Cîhanê ya heştê Adarê ji hemû jinên cîhanê re, jinên Rojhilata Navîn, dayikên aşitî û hemû tekoşervanên azadî re pîroz dikin. Di vê 107 salên ku me li dû xwe hiştin, pêşengên jinên tekoşer ên wekî Roza Luksemburg, Clara Zetkin, Zerîfe, Besê, Leyla Qasim, Bêrîtan, Şîlan, Zîlan û Sarayan û bi sedan jinên ku di pêşengtiya Arîn Mîrkan, Ozgur Efrîn, Jiyan Rojhilat û Destîna Başûr de bi wêrekiyekî mezin, zanistiyekî neteweyî a heştê Adarê nûjen kirin û ala tekoşervanên azadiya jinê bilind kirin. Em wekî YPJ bi mebesta 107mîn salvegera vê rojê de hemû şehîdan bi rêzdarî bi bîr tînin û soza xurtkirin û bilindkirina tekoşîna wan dubare dikin. Em wekî YPJ di cîhan û Rojhilata Navîn de hemû zihniyet û desthilatdariya ku jin dixwaze wekî mulk, wekî xenîmeta şer dibîne ye, ne wekî nirxekî mirovahiyê lê belê wekî amûrekî ku sîstema xwe li ser bide rûnişkandin digirêye dest, wekî nêzikatiyekî baviksalarî dibînin û vê jî ji bo xwe wekî sedemekî tekoşînê digirine dest. YPJ bi vê feresetê di nava va heft salên Şoreşa Rojavayê Kurdistanê de tekoşînekî bêhempa meşandiye, bi tîpên zêrîn dîrok nivîsandiye û bi pêşengtiya pêşengtiyê dîrok ava kiriye. Di milê siyasî de bûye xwedî îrade û perspektîfên zelal. Di warê birdozî û jiyanê de bûye xwedî perspektîfa netewa demokratîk û jiyana azad a hevbeş. Di warê leşkerî de jî xwe gihandiye terz û taktîkên nûjen û bi vî awayî bûye hêza tolhildana hemû cureyên desthilatdarî. Zanebûna rizgarkirina her jinekê, rizgarkirina netewekî ye, erka YPJ ya esasî ye. YPJ çawa ku bi hemleya Minbicê ve bi hezaran jinên Ereb, Kurd, Suryanî û Êzîdî ji destê dagirkerî û faşîzma DAIŞ'ê rizgar kiriye, salvegera 107mîn a heştê Adarê jî bi armanca rizgarkirina Reqa û azadkirina jin û zarokan ji bin zulma DAIŞ'ê pêşwazî dike ye. Em ê vê serkeftinê diyarî şehîdên heştê Adarê û hemû jinan bikine. Êdî baş hatiye fêmkirin ku jinên herî xort jina xwe rêxistin kiriye û asta xwe parastinê ava kiriye. Tecrûbeya YPJ ya di van heft salên ku di nava şoreşa Rojavayê Kurdistanê de girt û mêriyeta dîrokî ya ku xwe disipêrê jî dikarê bi vê zanebûnê bixe malê hemû jinan. Bi vê wesîleya heştê Adarê em careke din em careke din di daxwaza xwe ya tekoşîna azadiya jinan a hevbeş û rêbazên tekoşînê diyar bikin û ji bo hemû jinan re bang bikin. Yek, tê zanîn di tekoşîn û pêşxistina azadiya jin de Rêber Apo xwedî rolekî dîrokî û netewî ye û ev 18 sal in di nava îşkenceyekî di nava komployekî û îşkenceyekî dîl hatiye girtin û di bin tecrîdekî dij mirovatî de îşkenceyekî giran de tê girtine. Wekî erkekî bingehîn a hemû jinan dibe li dijî vê êrişê dengê xwe bilind bikin û helwesta xwe ya demokratîk raber bikin. Du, di vê pêvajoya dîrokî de li Rojhilata Navîn jin milê çandî, jiyanî û ewlekarî de bi komkujiyekî mezin re rûbirû ye. Lewma pêdivî heye ku li dijî vê komkujiyê tekoşîn bê kirin û xwe bigihîne mekanîzmayekî ewlekariya ya hevbeş. Di serî de li hemberî DAIŞ'ê û hemû desthilatdariya ku heye tekoşînekî îdeolojîk û parastinê pêşxistin erka her jinekê ye. Sisê, YPJ amade ye ku ezmûna xwe ya ku bi sekna sekna xwe ya berxwedanî û wêrekiya ku di şer de bi dest xistiye xistiye bi hemû jinan re parve bike. Çar, di hemû şer û pevçûnan de milê koçberî, aborî, parastin û jiyanê de yên ku herî zêde mexdûr dibin jin û zarok in. Ji bo ku mafê jin û zarokan bê parastin dibe hemû jin tê bikoşin û bibine xwedî helwest. Pênc, di Rojavayê Kurdistanê de YPJ ne tenê hêza parastina jina Kurd e, hêza hemû parastina jinan e. Di nava YPJ'ê de gelek reng hene ku bi çand û nasnameya xwe tekoşîn û têdigoşin heta asta şehadetê jî hatine. Ev jî didê diyarkirin ku YPJ hêzekî parastina a enternasyonel e û divê ev ast hîna zêdetir bê xurtkirin. Şeş, Wekî jin destkeftiyên me yên girîng heye lê belê xeteriyên mezin jî hîna li ser me heye. Ji bo têkbirina xeteriyan û ji bo afirandina netewa demokratîk bangawaziya me ji bo hemû jinan re di nava refên têkoşînê de cihê xwe bigirin. Her jinekî dikare gelek destkeftiyan bi dest bixe. Lê belê em hemû bi hev re dikarin dikarin desthilatdariyê têk bibin, zihniyeta demokratîk, çanda exlaqî û jiyana azad biafirînin. Li ser vî esasî em careke din heştê Adarê li hemû jinan pîroz dikin û dibêjin, Bijî tekoşîna azadiya jin, bijî felsefaya netewa demokratîk, bimrê her cure dagirkerî. Fermandariya Giştî ya YPJ'ê.